Belê temaşevanê hêja, li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Mamosta Fuad, dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Te raporta me guhdar kir, em dixwazin şiroveya te ji te werbigirin, tu çawa vê yekê dinirxînî? Bi rastî yanî karî bêje eya şermezariyek mezin e yanî û fedîhetek mezin e jî yanî. Ew kesê tiştekî deyne û pê ne bawer be divê lêvegerekê ji xwe re çêke yanî. Ev tiştê îro derketin îro diro û ev qiyadatê wan zarokê xwe dişînin dibistanê rejîmê Ji bo ew bawernama wan cihê baweriyê be, ev dozaya doza miletê Kurd bû, doza ENKSê bû. Û di vî warî de hûn hûn ê karibin yanî vî cîlê nih hûn ê berî wî bidin kî de. Yanî heta îro tiştekî zelal û pêşerojê li pêşiya vê rêxistinê tune ye. Gelo wê herin cem nîzam? Gelo ew ê Tirkî derbas be? Gelo ew ê Rûsya berê wan bide cîkî din? Yanî bi rastî destê xwe dan tiştna gerek pê nelîstana ya. Yanî heta ille rewş zelal va. Hek fi'len weke îdarak zatî pêk anîbana û bawernamê wan pêk hatibana ya, Berê gotibaya belkî gavek di rêke rast de be. Lê em giş dizanin ev karê dikin karê demkî ye û ew jî karê giş xelkê re dikin ew jî demkî ye bi xelkê re. Yanî ew xelkana sibê ew ê dev jê berdin. Fe ew ê li ku bin? Ev navê xwe lê kirine şoreş û dawiya vê şoreşê nayê. Ev çel sal elasa şoreş li Kurdistana Tirkî bû. Dû re şoreş neqilî Kurdistana Iraqê, dû re hat Kurdistana Sûrî û tiştek li Tirkî nema. Belê. Ev kesana gi navê xwe dikin umme dîmuqratiyê, ji mafê dîmuqratiyê yê û mafê însaniyetê yê gi her merovek mafê xwe pêk bîne wek ew dixwaze ne wek li ser wî ferd dibe. Bi mena wexta ku xortek dixwaze ji xwe re bixwîne di rê di dibistanê rejîmê de gerek ew maf bê dan. Talema ê wan tu bawername pê nayê û talema tiştekî asasekî li ser gayê ye. Ya du da heger vana gelekî herîs bin li ser Proja Kurdî û li ser pirsgirêka Kurdî û xwe dibînin Kurd. Bê guman hûn dizanin dibê tiştekî me û Kurdîtiyê bi hev dûr tune ye û heta îro xwe nabînin beşek ji tevgera Kurdî. Baş e. Û pkk heta îro civatê xwe yî ê resen ê rojane li bi zimanê Tirkî dikin. Fe îzen çîrok Ne ino wele parastina zimanê kurdî ye, ew xwendina zimanê kurdî ye, ew şoreşek di warê zimanê kurdî de ye, asa ji vê gotinê gişîr tune, derewek mezin e. Ji ber vê yekê ew qiyadiyê wan jî ne bawer in, bi wan biryarê tên li ser wan jî ferd dibe. Wek li ser me ferd dibe, li ser wan jî ferd dibe. Ji vî hawî hinek zariyê xwe şandin dibistanê Baş e. rejîmê. Baş e Mamosta Fuad, beriya demekê PYD mamoste li Amûdê, Dirbêsiyê, Girkêlegê, Dêrikê û hin bajarên Rojavayê Kurdistanê girtin û binçav kirin, ji kar dûr xistin bi bihaneya ku sîstema rejîma Esed fêrî zarokan dikin. Ji duh ve jî tedî diyar bû ku bêhtirî 20 berpirsên PYDê zarokên xwe şandine dibistanên rejîmê. Hûn vê yekê çawa berewir dikin? Ev yek tê wek anha dîsa berî anha min got, yanî ew ne bawer in bi tiştê dike. Ew zanin wexta gi vî karî dikin armanc ne zimanê kurdî ye. Armanc tunebûna xwendinê ye li cem miletê kurd û evaya karîsetek mezin ew ê bi serê milet bîne cîlek bi kamilê xwe ew ê têkeve rewşek Gelî gelekî xerab. Yanî heger em bala xwe bidênê di 80 wan de xutab şoreşê rabûn li Tirkî û me mamoste kuştin û medrese girtin. Cîlek îro emrî wî kel 50 sal e, nizane navê xwe binivîsîne. Karîsetek bi serê miletê Kurdistana Tirkiyê anî, ew karîseyê bi serê miletê me jî îro tê. Piştî deh 15 salê din û rewş bê vegere û rejîm ew rejîmek nuh çê bive û ev bawername nê qebûlkirin, xelkê bihesinge û tu rê li ber wan nemayê ji xeyrî das û bêr û çakûç û û ev xwendina gekirin û taba Yani mamosta yani heta xwendekarên sîstema xwendina PYD piştî bekalorya yani wê berê xwe bidin ku derê? Way ji wan re zangoyê çêkirine û piştî zangoyê ew ê çi pêk bê? Yanî jê pê ve ew ê bêjin wek xwendina feqayî. Berê feqe diçûn cem şêx tekiye vedikirin, dixwendin, salek, du, do, sê digot xelas te xwendina xwe xelas kir, saet xweş, em ê te bikin melak li gundekî. Heya gi muxtarekî gund hatibaya ya gotibaya ya şêx melak ji min re lazim e, ew ê jî şandiba. Fe anha Ev xwendina dibi xwendina feqayî, jê zêde tune yê. Ev karîsetek bi serê cîlekî tê, bi serê miletekî tê. Tê xwestin gilêvegerek mezin çêkin. Divê vegerin ji van biryara. We xelk girtin, we çî kirin. Baş ê, ez karib bêjim ji aldar û xeyrî wî re, hûn karibin vê mêraniyê bikin, milet hur bikin, zarokê xwe bişînin kî de bera bişînin. Wê çaxê hûn ê zanibin biryara we rast e ya na. Ene kesê warekî siyasî raştî vê meselê. Baş e, xel bera biryara milet bê stendin. Tu xwe dike xwediyê milet û tu dibê gel û nerîna gel û biryara gel vê fersendê bidin gel û biryarekê îsal derxin bê her kesek azad e zarokê xwe dişîne medarisê rejîmê, dibistanê rejîmê ew dibistanê me. Wê çaxê aldarê zanibe bê gel çi dixwazî yanî. Lê ev tiştê di bin navê ummet dîmqratiyê û di bin navê sîstemek nuh de miletekî wenda dikin, dûrî xwendinê dikin, qutbûnekê çêdikin di nabêna cîlekî û cîlekî din de evaya karîsetek bi serê miletê me nayê qebûlkirin. Tê xwestin di dema bê de ji ene kesê û ji milet jî tê xwestin bi mêranî bê na û em vî tiştî em nema dikin yanî. Baş e. Mamoste Mamoste Fuad. Aldar Xelîl, Mustafa Balî, Enwer Muslîm û berpirsên din şanazî bi sîstema xwendina rêveberiya PYD'ê dikirin. Te dît kesûkarên wan, kurên wan şandine dibistanên rejîmê. Ev yek çi em karin bêjin çi tenaqud, çi nîfaq, çi dirûyî eşkere kir û diyar kir. Ev wek te got yanî durrîtiyeke gelekî mezin e. Di nabêna ge tiştekî dike û pê ne bawer e û derê tiştekî di dike ge pê bawer e. Madem ge tu pê bawer e ge ino ev dibistana a ê dixwîne li rejîmê ew a durist e tu çi li vî miletê belengaz wilo dike. Ji bo biv ardû ji şere ji şerê te re bi her kesî re Yanî bi rastî ev dirûtiyeke nayê qebûlkirin tu carî û milet îro divê nema qebûl bike. Yanî bi rengekî protesto bike van tiştana û divê lêvegerek çêbibe. Wexta ku îro Aldar Xelîl layê xwe wî dere û Brahîm Mislim reîsê PYD'ê yê û dere û di gotinê xwe jî de tişkî di dibêjin. Ev ji milet re hat xuyakirin ku di nabêna tiştek dibe. Derewek dibe û li paş wê heqîqetek jî zelal dibe. Baş e. Mamoste Fuad, ji dema ku danûstandin di navbera ENKS'ê û PYNK'ê de dest pê kirine heta roja weke îro, mijara xwendinê, mijara sîstema xwendinê yek ji xalên nakokdar e di navbera her du aliyan de. Yanî ev yek çawa diyar kir ku ENKS'ê li ser rastiyê ye, li ser heqê ye û dixwaze pêşeroja zarokên Kurdan ne tarî be û vekirî be. Belê yanî ene kesê wek nerînek dûr li meseleyê dinere. Beynema ew nerînek li nav nigê xwe dinerin, li reşaşa xwe dinerin. Ene kesê dibîne evaya ev dibistanana ew ê karîsetek bê serê milet û dibîne qutbûnek çêdibe di nabêna cîlekî û cîlekî din de, cîlekî pêşketî û xwenede. Wî bavê zaroka ew zarokana îja derdikevin ummî. Yanî bi rastî tiştekî gelekî pir Mamosta zarok zarokên xwe dişînin xwendinê û zarokên xelkê jî leşker dikin û dişînin şer û cengan. Tu ser vê xalê çawa dinirxînî? Da dixwazim bêjim yanî li herêma Ereb li Dêrê û Reqa qebûl nekirin rabû ew azad kirin got bernamicê ku hûn dixwazin bera zarokê we herênê yê. Beynema tê li ser Kurda tiştekî dibêje. Ev jî ji bo zarokê me bibin ardûk û ji şerê wan re û karê wan re. Mixabin hinekî divê ew li xwe vegerin. Wexta ku em tiştna dixwazin ji bo danûstendinê û em tiştekî ava bikin, armanc jê ew ew tişta durist be û bi bingeh be û milet razî be. Ew tên van tiştana dikin mesailnî hizbî. Hûn şaş çûne. Hûn şaş çûne vegerin şaşiya xwe û tiştekî din nabe yanî. Baş e. Tiştekî din wê nabe. Mamoste Fuad, dawîn pirsyar, piştî ku ev rastî diyar bûn û eşkere bûn, eger heye ku PYD bi şert û mercên ENKS'ê di derbarê sîstema xwendinê de razî bibe û erê bike? Ez bi hêvî me vaya bive lê vegerek ji wan re. Xwezî karîban vaya bikirana û Mezlûm Ebdê jî soz dabû gotibû îsal derbas bi sala din em ê li ser van tiştana bisekinin em ê çareseriyekê jê re bibînin. Ve her du jî bi hev girêdayî ne. Em bi hêvî ne ke karibe milet razî bike ne ene kesê razî be ku ne kesî di razî bike. Belê. Gelek spas ji bo Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.